Rênas Jiyan, helbestkar, nivîskar û ramanger di sala 1974 an de li bakurê welat li bajarê Qoserê ji dayik bûye. Di zaroktiya xwe de zimanê wî qedexe bûye. Dibistana seretayî û navîn û lîse li Qoserê û zanîngeh li Amedê xwendiye. Dev jî karmendiya dewletê berda û kovara Çirûsk derxist. Her wiha weşanxaneya Belkî vekir û ekola Çirûsksîzm ava kir. Nivîskar Salih Bozan di sala 1951 de li Kurdistana Rojava li gundê Şewtiyê ji dayik bûye. Gundê Şewtiyê bajarokê Girê Spî ve girêdayî ye. Yekîtiya Sovyet li Zanîngeha Kîev di sala 1978 an de mastera Ekonomiyê wergirtiye. Berhemên kurdî yên hatine çapkirin, Lawo, Kurteçîrok, Dihok, 2003. Wergera Dîwana Abdulwahab Beyatî, Helbestên Evînê li ser dergehên heftane yên cîhanê, Stenbol, 2004. Îsra û Mirac, Werger û Lêkolîn, çapa yekem, Hewlêr, 2014. Marîsta, Şano, çapa yekem, Weşanxana Pîrê, 2019. Koçberî karê te bû, Helbest, çapa yekem, 2021. نحن تعاملنا مع الأرقام ولذلك أعتقد كان التحيز أو ما يحدث أحيانا أو ما يتهم به لجان التحقيق، أعتقد كنا بعيدين إلى حد ما عن هذه القضية. الروايات فازت منها ثلاث. طبعا مسألة التحكيم بدون شك تتحكم بها بعض الأمزجة أو الذوق الفني. يعني مثلا أنا أحب كذا، إبراهيم الخليل ربما لا يحب هذا الشيء، يحب أسلوب آخر، لكن أعتقد هذا التفاوت ليس كبيرا. هناك مشكلة في الروايات المقدمة. جميعا. Ez jî gotinên biçûk bêjim bi navê Komîta Nirxandinê ya Kurdî ji ber ku her sên mamosteyên me, romanivîsên me ne li vir in. Xwezî îro mamoste Merwan Berekat kariba li vir baya lê mixabin ji bo rewşa rê nikaribû bihataya û mamoste Bozan, mamoste Rênas Jiya jî ji xwe li derveyê welêt in. Bes tenê dixwastin bi navê wan ji ber wan ji min xwastiye ez spasiya her kesên ku bi zimanê kurdî romanê dinivîsîne, her kesên ku hewldanê dide romannivîsên kurdî romana kurdî pêş bixe û piştgiriyê didin hemû kesên ku romanên xwe ji vê pêşbirkê re şandibûn, ji vê festîvalê re şandibûn û ji kesên serkeftî re jî pîroz be pîroz dikim.